Wezareta Derve ya Amerîka ragihand, Amerîka bi temamî agehdarî azarên Êzdiyane û piştevanên mezinên wan e û divêt vekolînê di gel wan kesan de bikin yên pişikdarbûn ji azar û xemên wan e. Mark Toner, cêgirê peyvdarê Dervê Amerîka di kongrekê rojnamevanî de sebaret derbasbûna du salan bi ser hêrişa DAIŞ bo Şingalê û azarên Êzdiyan û sizadana encamderên wan komalkujiyan ku DAIŞ li beramberî wan encam dayîn û got, Em bi hêrî agehdarî azarên Êzdiyan e û piştevanekê mezinên wan ayne. Toner amaje bi wê çendê jî kir ku ew hêrişên esmaniyên bo parastina beşekê zor ji Êzdiyan hatîne encamdan, Êke diye ji wan piştevaniyên me encam dayîn. Belê cihê daxê ye ku hejmareka zor ji wana ji layê DAIŞ ve hatîne kuştin û revandin. Û piştî derbasbûna du salan bi ser dagîrkirina Şingalê ji layê tîroristên DAIŞ û encamdana komalkujiya Êzdiyan û revandina kiç û jinên Êzdî, du qonaxên operasyonên azadkirinê hatîne encamdan û hêzên Pêşmergeyî bi hevkariya şervan û gerîlayan piraniya qeza Şingalê kontrol kirin û firokên şerkerên hevpeymanan rolekê mezin hebû di bordûmankirina molgehên tîroristên DAIŞ li demê azadkirina qeza navbirî û piştî du salan hêjta êş û azarên Şingalê berdewam in. Ji ber ku 20 sedê hêjta di destê tîroristên DAIŞ de maye û cêgirê peyvdarê Wezareta Derve ya Amerîka tekîd kir ku dê berdewam bin ji vedîtina dadperweriyê di harîkarîkirina Êzdiyan de û sebaret bi vekolîn û dadgehîkirina wan kesên tohmetbar di komalkujiya Êzdiyan de Mark Toner amaje bi wê çendê kir ku hêjta Amerîka li pirsa karkirinê daye di gel hêzên emniyên Iraqê Bo jinavbirina DAIŞ, belê dê berdewam bin bo vedîtina belgeyan û proseyên vekolînê dê encam din. Û Mark Toner ew çende jî diyar kir ku Amerîka nevêt hemî vekolînan bidete dadgeha tawanên nîvdewletî, belê divêt welatiyên wan deveran bi xwe biryarê bidin û tenê armanca me belavkirina dadperwerî ye û gehiştina tohmetbaran bi sezayê xwe yê yasayî û dê berdewam bîn li ser wê çendê.